Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Nîsa destpêka wê ayeta yekemîn. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê wî Allahê ku Rehman û Rehîm e. Rehman e yanî li vê dinyayê Allah Teala rehma xwe, nîmetê xwe, qenciya xwe li hemû kesî dike. Rehîm yanî roja qiyametê rehma xwe li bawermenda li mislimana tenê dike, rehmê li kafira nake, xezeba xwe û laneta xwe li kafira dibarênê wa dike cehenemê de. Rebbê alemê dibê ya eyyuhennas gelî însana, gelî mirova Îtteqû Rabbekumullezî, Teqwayiya wî Rebbê xwe bikin. Teqwayiya Rebbê xwe bikin. Teqwayî çi ye? Tiştê ku Allah Teala gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Ew Rebbê wê ku ellezî, ew ê ku xeleqekum min nefsin wahîdetin, win ji yek nefsekê çêkirine. Yanî ji Adem. Ew Rebbê we Ku win ji yek nefsekê yanî ji Adem win xuliqandine û we xeleqe minha zewceha û jina wî jî ji wî çêkiriye. Yanî Allah Teala jina Adem ji Adem bi xwe ji nefsa Adem çêkir. Adem ji heriyê çêkir, piştî ku Adem xuliqand êdî ji bedena Adem Allah Teala Hawa çêkir. Hawa qetek ji laşê bedena Adem a. Naxwe gelî zilama qedrê pîreka zanibin. Pîrekê we qetek ji we ne. Fêm bû? Em karin înşallah Allahu alem em vê manayê jê derxin. Ve xeleqa ve besse minhuma ricalen kesîren ve nîsaa û ji wî Adem û Hawa gelek zilam û gelek pîrek bela kirine û xuliqandine û li ser wê erdê. Û wettequllahe lezî û teqwayiyê bikin ji wî Allahê we ku tesaelûne bîhî ku hûn pê tişta jeb dixwazin. Û wel erhama û ji heq û hiqûqê eqrebaya jî Muhafaza bikin bitirsin ku hûn wa xwe ji eqrebaya qut nekin. Înnallaha kane aleykum reqîben Muheqeq Allah Teala heyja wî ji we heya, hafizê emelê we ya, emelê we teva qeyd dike, wê cezayê emelê we wê bidê we. De êdî di dewra cehaletê de behra yetîma neddanewa, behra pîreka neddanewa, goyek miribana behra zarwê wî ê piçûk û behra pîreka wî behra pîreka nebû. Êdî rojekê yekî yetîm dawa malê xwe ji ê ku li ser serê wî ye weliyê wî ye dawa malê xwe kir. Malê wî nedayê de. Malê wî yetîmî nedayê de. Îdî Allah Teala ev ayet şiyan. Go ve atul yetama emwalehum. Go bidine yetîma malê wan bidine wa. Malê wa bidine wa. Gava bavê wî mir, tê wî malê bavê wî, mîrasa wî tê jê re hilênê, muhafaza kê. Gava balix bû, êdî tê malkê wî teslîmî wî kê. Got zane bû, bîrewer bû, balix bû, êdî tê malê wî teslîm kê. Wela tetebeddelul xebîse bitteyîbî. Tişta pîs bedêl nekin bi ya qenc. Yanî hûn bê emê ya pîs bidinê de û ya qenc ji xwe re hilênin. Wilo nekin. Û wela te'kulu emwalehum û malê va yetîma nexwin. Îla emwalîkum bi malê xwe re. Yanî malê wan tevlî malê xwe nekin. Malûm e di dewra cehaletê de. Behra yetîma nedane wan. Behra wa jî ji xwe re dibirin. Mesela birayê wa yî mezin bana ji xwe re dibir. Yan apê wa, xalê wa, bê kiyê welhasil ji xwe re dibir. Behra wa zarokê yetîm wa zarokê biçûk behra wan nedida wan. Nedidane wan. Êdî Allah Teala got malê wan bi malê xwe re nexwin. Yanî behra mîrasa wa ji wan nestênin. Mana wê ev e got bê malê yetîma nexwe mana wê ev e. Yanî malê yetîma ji wan nestênin, behra wa ji wan nestênin. Mana wê ne ev e got bê êdî neçe mala got yetîmek tê de hebê, neçe tasek av jî, qedehek çayê jî, firavînekê, şîvekê li wê dê nexwe. Mana wê ne ew e. Êdî miletê me vê dê xelet fêm dike. Dibê qey malê yetîma nexwe, yanî li mala yetîmekî qedehek av jî xwarinekê çakê heta şekrê eydê naçine eydê narejine şekrekî yaw. Yaw mane wê ne ev a. Îro di nav me de gava yek bimrê, zilamek bimrê û zarokê wî yê piçûk hebin. Ma qey ew malê bavê wan ne ji wan re dimênê? Ji warê birayê wî mezin, xwê wî mezin û diya wan hebê mal destê wa de ya. Ne apê wa, ne xalê wa, ne xaltîkê wa, ne metikê wa, ne kalê wa, kes malê wa ji wan nastênê. Malê wa destê wa de ya. Mêze malê wa bi warê ya. Mêze me malê wa nexwariya. Xwarina malê yetîma ya heram ev a. Êdî miletê me çi fêm dike? Dibê na dibê qey mana ku dibê malê yetîma nexwe yanî mala ku yetîmek tê de bê êdî neçe li wê derê xwarinekê, avekê, şîvekê nexwe, sedeqekê tiştekî ji destê wan negire wilo fêm dike yaw ne wilo ya. Mana wê ne ew a. Miletê me naçe li mala yetîma qedehek av, çayê, şîvekê, firavînekê naxwe. Dibê wela heram ez naxwim. Û Xwedê heram nekiriye. Xwedê ya tişta ku heram kiriye dibê malê wî bi timametî jê nestêne. Û wekî dî di wê malê de hemû ne behra wî ya. Behra xweyê wî jî hene, behra birayê wî yê mezin, behra xweha wî yê mezin, behra diya wî heye. Ma me negot ew ew kevçî bû devê wî de û te jê derxist. Dibê wela ez vê naxwim. Şekirekî eydê ji mana yetîma nahildidê. Lê peyrê dî keça xwe nexta wê distênê 100 milyar, 150 milyar nextê distênê, qey ew ne heram e. Ey filan kesê ku te digot ez naçim li mala yetîmî çakê nabexwim. Te çakek nedibexwar. Qey bi wê çayê ew ê yetîm wê zilm lê bûbane, wê tade lê bûbane, wê feqîr bûbane. Na. Çima naxwe siba tu keça xwe didê mêr? Ji xeynî zêrê ku keçik dixwazê ji xwe re. Çima tu jî 150, 200 milyarî nexta keça xwe tu dixwazê? Yan keça te hate revandin. Ji xwe revandin tiştekî ne baş e, pîs e. Lê revand. Tu çi dikê? Tu dibê heydê ka 100 milyarî, 200 milyarî nextê. Û ne revênê jî. Tu nextê distênî. Ma qey ew next ne heram e? Şekireke dibê ez nakim, ez nanajimê dê ji mana yetîmî çak ke dibê ez nabixwim, lê 150 milyarî, 200 milyarê nextê ê keça xwe distênê. Yaw di nav miletê me de tiştekî xelet e yanî. Dikin ku êdî mala ku yetîmek tê de bê ber xwe dikevin, dilê wa bat şewitê. Kes nayê li mala wa çakê nava xwe. Yaw ne wê ecêbê yaw. Me malê wa daye wa, malê wa bare kesî ji me nestandiya. Malê wa bare î dî dî carna ku çêbû here xwarinê bixwe li mala wa tişt nabê. Malê wan bi malê xwe re nexwin, inno kane huben kebîra. Ev ya gunehekî mezin e. Mesela vana malê yetîma nedixwar. Digo em ditirsin, em tevlî yetîma nabin, em xwedîtiyên wan nakin, em wan nahewênin, em wan nakine barê xwe, digo guneha. Ê neydi eynî wilo deh pîrekê hineka hebûn, ê hineka heşt pîrekê wa hebûn û edalet di nava wa de nedikirin. Yaw tu dibê ez heramiyê nakim bila malê yetîmî bi dem min ve newê û pane vaye deh jinê te heşt jinê te hene û tu di nava wa jinê xwe de tu edaletê nakê. Ma qey ew guneh e qey ev ne guneh e ew zulma ku tu li wa pîreka dikê û tu edaletê nakê qey ev ya ne guneh e. Êdî Allah Teala rabû êdî derheqê zewacê de sînorek anî. Heta hingî beriya ku ev ayet were yanî ê dewra cehaletê yanî deh pîrek 15 pîrek yanî dizewicîn. Ji şexsekî tenê belkî deh jinê wî hebûn. Êdî Îslam hat sînorek danî. Ji deha ji bîsta anî çara. Got, We în xîftum ellâ tuqsîtû fil yetâmâ. Heger hûn ditirsin hûn dibê wela em di derheqê yetîma de em ê edaletê nekin belkî em heqê wa bixwin. Ê de naxwe ji vê jî bitirsin. Heke wekî ku hûn dibê ev guneh e de naxwe ji vê jî bitirsin. Fenkîhû, nîkah bikin li xwe, bizewicin, mâ tâbe lekum minen nîsâî. Pîrekê ku keyfa we jê re hat pê re bizewicin. Mesna yan dido, we sulasa, sisê, we rubaa û çar. Yanî bizewicin bi pîreka re. Yan dido, sisê, çar. Heta çara helal e. Beriya vê ayetê got werê zêdeyî çara dizewicîn. Bi deha re, bi heşta re. Yanî dewra cehaletê de wilo bû. Êdî îslam hat ji hêjmara wê ji ser çara anî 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 li çara sekinan. Ji deha, ji dozdeha, ji heşta anî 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 li çara sekinan. Ji çara wirdetir kêr nayê, heram a. Tê bênê bi şertê ku tu edaletê bikî. Gava tu edaletê di nava wa de tu nekî, tu edaletê di nava wa de nekî yan qeweta te pê nekevê ku tu wan xwedî bikî, hingî tu pê gunehkar dibî. Ha, fein xiftum ella ta'dîlû. Heger hûn bitirsin ku hûn ê edaletê di nava wa du jin, sê jin, çar jinê xwe de nekin, fewahîdeten yek. Bi jineke tenê re bizewicin. Ew yan jî ma meleket eymanukum. Ew jî nebê ew cariyê wê ku di bin destê we de ne. Ew cariyê wê ku hûn ji herbê, malê xenîmê bi dest têxin, bi wan re bizewicin. Qeweta we bi yeka hur nekevê, bi cariyekê re bizewce. Zalîke edna en la teûlû. Ha ev nîkaha çara, heta çara bi tenê, yan got tu ji xwe ne ewle bê, got tu edaletê bikê, tu bitirsê naxwe yek, ha ev ya bêhtir nêzîktir a, got deqena hûn zulmê nekin. Yanî ji bo ku hûn zulmê nekin yek çêtir a. Lê wextê ku tu ji xwe ewle bê, tu ji xwe bawer bê tu ez ê edaletê nava wa jina de bikim temam çar jina ji xwe re bêne. Yanî ne tiştekî heram a. Her çiqa ne bi dilê pîrekê jî bê. Yanî piştî ku tu zilmê lê nekî, tu tadê lê nekî, tu heq û hiqûqê wê bêne, tu nava wa de edaletê bikî, rojekê li mala wê, rojekê li mala ya dî, rojekê li vir, rojekê li vir. Tu edalet kir, temam bêne welew ne bi dilê wê jî bê. Lê wextê ku tu bênê û tu edaletê nava wa de nekê, tu xwe bi yekê bigirê û ya dî dev jê berdê û bi sala bi ser de neçê, bi heyva bi ser de neçê, ava hingî tu pê gunehkar dibî. Hingî tu pê guneh. Ha wextê ku ew pîrek mêrê wê edaletê lê nekê û zulmê bikê, ew pîrekî dîn karê dawa berdanê bikê. Karê dawa berdana xwe bikê. Lê wextê ku tu zulm û neheqî lê newê kirin û mêrê wê edaletê nava wa bikê, hingî nikarê dawa berdana xwe bikê. Wa atun nîsa seduqatîhinna nîhleten û bidine pîreka mehra wan ew zêrê ku di ber mehrê de we mehra wa li ser biriya Bi dilxweşî bidine wan. Mesela te mehra vê jinikê got çiqas got li ser deh bazina. Tamam te mehra wê li ser deh bazina birî. Bi dilxweşî divê got tu wa zêrê wê tu bidî da. Fein tibne lekum an şeyin minhu eger wa jî ji cem xwe bi riza xwe tiştek dane we fekuluhu bixwin henîen merîen. Bi paqijî û bi afiyetîtî bixwin. Naxwe ku ev pîrek ne bi riza xwe bidê wan zêra tu nikarî jê bistînî. Heger bi riza xwe da mala wê ava, xêreke mezin e. Û ku bi riza xwe nedê tu nikarî wa zêrê jinikê jê bistînî. Gava tu jê bistînî heram e guneh e. Wela deynê min hene. Wela zê xanîkî xwe kirim, em ê erebeke xwe kirin, ka hêdî wa zêrê xwe bêne? Na. Ew zêr zêrê pîrekê na. Tu kes nikarê bi zorê jê bistênî. Haka bi riza xwe da, da. Êdî gelo bidê kê bi xêrtir a? Gelo bidê bavê xwe, birayê xwe an bidê mêrê xwe? Got ew pîrek wa zêrê xwe bidê mêrê xwe jî bi xêrtir a. Êdî dixwazî bila bi deyn bidê. Ez ê bi deyn dime te. Yan dixwazî ez ê bi timametî bidime te. Êdî esil ew a. Lê got ne bi riza wê bê, mêrik jê bistênê heram e guneh. Pê min gelê temaşevan. Em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin gelê temaşevan em ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbil û Rabbê Alemê.